Prensîba 13, Xulam û kole. Ji bo ku em bi awayekî rast biperizin Îsa Mesîh divê em fam bikin û bawer bikin ku ew xulamê dilnizm û Xwedanê Xwedê ye. Guh bidin ayetê ji serê ayeta 5, Û min li milê rastê yê ku li ser text rûnişt dît, ev Xwedê ye. Pirtûkeke ku li hundir û piştî hatiye nivîsandin bi heft muhran hatiye mohrkirin. Em hejmara heft li her derê di pirtûka Peyxember Yuhenne de dibînin û heft moran û heft boriyê û heft Tas û heft ruhên Xwedê û ewê têgehek tam e. Û min milyaketekî xurt dît ku bi dengekî bilind gazî kir û got, Kî hêja ye ku pirtûkê veke û xilas bibe? Helbet bersîv ji şêxên ku ez pê re dipeyivîm tê, şêxekî ji min re got, Negirî Wê şêrê ku ji eşîra Cihûda êrişî wî kiribû, têk bir. Û li vir ew bi peymana kevin ve girêdayî ye. Koka Dawid di pirtûkê veke û heft morên wê veke. Şêr ev qasî bihêz, bi bandor û serwer e û padişah şahê padişahan û xudanê Axayan. Em xwendina ayetên 6 û 7 berdewam dikin û min dît û vaye di nav text û çar afirindên jîndar de û di nav rehsêpiyan de berxeke mîna ku hatibe serîjêkirin rawestabû. Li vir em berevajiyek ecêb li navbera şêr û berx de dibînin. Şêr bi hemû hêza xwe û berx bi hemû nermiya xwe ya xedar û nekarbûna wî ya parastina xwe jî ew berxekî serîjêkirî bû. Û min nêrî vaya di navbera text û çar afirandên jîndar û di nav rêsipiyan de berxekî mîna hatiye serîjêkirin rawestabû. Heft stiruhên wî û heft çavên wî hene. Em hejmara heftan bibînin. Ew heft ruhên Xwedê ne ku ji hemû dinyayê re hatine şandin, îcar ew hat û pirtûk ji destê rastê yê ku li ser text rûniştî girt. Ew Xwedê. Ayetê 9 û 10. Wan stranek nû got, Tu heq dike Îsa. Pirtûkê hildin û mohra wê vekin ji ber ku hûnê bûne qurban. Li van gotinan bifikire ji ber ku tu mexdûr û te bi xwîna xwe ji Xwedê re kirî. Li vir em hemû mirovên ku wî bi nifş û temenên feda kirine ve dibêje û te em bi xwîna xwe ji her eşîrê û ziman, ji her gel û her miletên me kirîn çimkê ji Xwedê em jî Xwedayê xwe re kirin padîşah û kahînan û hûnê li ser rûya erdê padişehiyê bikin. Ji ayetên 12 heta 14 em bi dengekî bilind dibêjin, Yê ku heq dike dewleta berxê ye ku ji bo bidestxistina hêz dewlemendî, şehrezayî, hêz rûmet, rûmet û bereketê hatiye kuştin. Û her afirê de ku li ezmên, li ser erdê, di bin erd û û deryayê de her tiştê ku di wan de ye min bihîst ku ji yê ku li ser text rûniştiye re got, Li ser text û li ser berxê pîroz rûmet her û her. Û çar heywanan got, Amîn. Û 24 risipî çok danîn û perizîn Xwedayê ku her û her dijî. Dema ku ayet behsa berxan jî pez dikin, mesela pez şîroveyeke ku Yuhenne di kîtaba Peyxemba Yuhenne de 28 caran bi kar tîne, da ku nîşan bide. Ku Îsa bû xizmetkarekî nefs biçûk û guhdir. Ev yek ji Peymana Kevn de jî diyar dibe û di pirtûkeke cihûyên ku Mesîh qebûl nakin de jî eşkere ye. Xwendina wê zehmet e û hewl didin ku wê fêm bikin û gelek caran ji wê dûr dikevin, heta mamoste jî ji ber ku Îşa 57 sê dibêje ji ber ku Îşa zulm li wî hat kirin lê hat rakirin û devê xwe venekir, mîna berxekî ber bi serjêkirinê ve tê birin û mîna pezê ku li ber mîrekên xwe bêdeng lê wî venekir. Ger kesek bê pezê temenê xwe re xebitî be, dê vê çêrokê fam bike, ev şikleke ecêb e ku dilnimiziya Îsa û yên ku wek xwedenê axayan û padişehê padişehan tev digeriyan nîşan dide, dema ku ew hat û dev ji her tiştê xwe berda. Tê bîra te Eyûbê yê ku ji bo îbadetê hat Orşelîmê. Gava ku ew vegeriya ereba xwe, Fîlîpo piştî ku Ruhê Pîroz li wî xist, li kêleka wî peya bû û ew çêlek bû, ev klîp Etiyûbî ji Fîlîpos re pirsî, Ez li vir behsa kê dikim, çêrok çi ye? Di Îsa de Fîlîpos di erebaya xwe de li kêleka wî rûnişt û ji heman rastiyê ayeta me ya ku li ser Îsa Mesîhê ku wek berxê Xwedê hat dipeyivî, ji heman rastiyê jê re rave kir û ev çendek berê qewimî. Em dizanin ku ev ev xwezeya Etiyopyayê hatiye Orşelîmê wek miletekî ku ji Xwedê re diperizin. Dema ku ji Orşelîmê vedigeriya wî ew dît ma We qet fikirî ku wî çiqas pere daye ku destnivîsek an nusxeyeke ji pirtûkê hebe? Ma hûn dikarin bifikirin ku ew destnivîsek ji kîtaba Îşaya heye? Ev destnivîs di kinîştan û perestegehê de li cihên pêroz veşartî û veşartî bûn û yek ji wan bi wî re hebû. Bêguman wî gelek pere da, nusxeyek ji pirtûka Îşaya heye. Ev ne tiştekî hêsan e, bi rastî jî pir tirsanek e û eger rojekê hûn serdana Urşelîmê bikin, hûn ê nusxeyeke ji destnivîsa Îşaya bibînin ku wan di nivîsarên Deryaya Mirî de kefş kiribûn û bi rastî serpêhatiyeke ecêb û xeyalî ye ku hûn bibînin ku tevahiya pirtûka Îşaya di destnivîsa Kê de vedibe. Îsa berx bû û peymana kevin van gotinan peyxembertî kir. Û her wiha şêrekê Îsa Mesîh di heman demê de Xudan û Serwerê tevahiya gerdûnê ye û tiştê ku Yûhenne di mizgîniya xwe de nivîsîbû di vê dîtinê de di vê dîtinê de bû parçeyek temam. Ger em vegerin Mizgîniya Yûhenne, em çawa dibînin ku Yûhenne di Mizgîniya xwe de xuya dike? Ev şêrê eşîra Cihûda ye. Û peyv bi Xwedê re bû û peyv Xwedê bû, ev kî ye? Ev Îsa Mesîh e. Û peyva Îsa Mesîh Ew bû beden û di nav me de rûnişt û me rûmeta wî, rûmeta Bavê Yekta bi kerem û rastiyê tije dît. Yuhena ev dîtinê dîtibûn, lê niha çawa ku wî dît, min sûretê berxê ku li ezmên li milê rastê yê Bav rûniştibû dît. Û pirtûkê dibe pirtûkê bide min û di wê de jî dîwan dîwan. Di Mizgîniya Yuhenna de ji bilî hin referansên di Mizgîniya duyemîn de ji bo. Îsa Berx. El-Heleqa Isnan û Îşrûn. Û dûtira rojê Yûhenne dît ku Îsa tê ba wî. Ez behsa Yûhennayê îmatkar dikim. Hingê wî got, Vaye berxê Xwedê yê ku gunehê dinyayê radike. Ev Îsa Mesîh e, Mesîhê nerm, dilovan û qurban ku berx bû. Yê ku li ezmanan tê pêşwazî kirin, Îsa wek berxê Xwedê hat xaçkirin û weke berxekî hate serjêkirin, lê ew rabî, piştî ku hilkişiya li milê bav rastê rûnişt û ew li wir e, îro şefaeta me, lê tiştê ku Yuhenna dît rewşa ku Îsa di destpêkê de bû û berî destpêkê, ew di destpêkê de bû ji ber ku destpêk Tune bû. Û tiştên ku wî dît vê dîtinê de tirsnak û ecêb de dîtiye vedibêje. Ma Îsa wê bibe serkêşê berxê Xwedê? Ew mîna berxê ku hatibû serjêkirin bû û niha vegeriyaye cihê xwe weke padşehê padşehan û Xudanê Xudan. Di pirsa fikrandin û bersîvê de em ê biçin ser nameya Filîpî û pirs dê were nîqaşkirin. Dîtina Yuhenne di vê beşê de çawa girêdayî ye ku Pawlos ji nameya xwe de ji Filîpî re nivîsî, Filîpî du du pênc 11? Ev klîpek ecêb e. Gava ku em jê re derbas dibin bala xwe bidin ji ber ku ew çêroka berxê Xwedê rave dike. Bûyerên ku qewimîn dema ku Îsa hat dinya me lê ew di heman demê de ji destpêka bêdawiyê ve me digihîne gera jiyana xwe û tiştê ku Yuhenne di dîtiniyê de dît. Ji ber ku Îsa dipeyivî, Bila ev fikra ku di Mesîh Îsa de bû di dilê we de be, şeş yê ku di şiklê xwe de bû wî bi Xwedê re wekhevî sir nedît, ev Îsa ye û Xwedê di bedenê de xuya bû. Lê wî xwe bi nav û deng neda, şiklê xulamekî girt û weke mirovan hate çêkirin. Xwedê giyanek e, lê ew bi şiklê mirovan hat, ew weke zarokek li Beytulehmê hate dinê. Û gava ew di şiklê mirovan de hate dîtin, xwe nizm kir, berxê ku hatiye serjêkirin Ev e. Ew heta mirinê bû îtîatkar, heta mirina li ser xweçê ji ber vê yekê Xwedê ji wî ra kir û bi cih kir. Ya ku Yûhenna dibîne ev e. Ji ber vê yekê Xwedê ew jî bilind kir û wî navê ku li ser her navî ye da wî, da ku her çûk li ber navê Îsa bitewîne. Û ev e ya ku hûn ê bibînin ku wê bibe û pirtûka Peyxemba Yûhennayê her gav pêk tê, her çûkek bixwaze an nexwaze dê secde bike. Ji yên li ezmanan, yên li ser rûyê erdê û yên li û yên di bin erdê de 11 Û ji bo rûmeta Bava Bav Xwedê her ziman eşkere dike ku Îsa Mesîh Xudan e. Hemû dê rastiya Îsa qebûl bikin, ber çendê em ê bibînin ku gelek wê poşman nebin û pejirandina ku Îsa Mesîh Xudan e, nayê wê wetayê ku ew ê wî wekî Xudan û Mamoste qebûl bikin. Gelekan ew qebûl kirin di tengahiya mezin de jî lê gelekan qebûl nekir. Lê ev bi serê xwe vekolînik e û tiştê ku Pawlos li ser dinivîse ev e. Ya ku em dibînin Îsa dikeve dike ev e, ew ne tenê berxê ku hatibû serjêkirin û helbet ew berxê ku hatibû serjêkirin bû lê ew di heman demê de padîşehê padişahan û Xudanê Xudanan e. Tiştê ecêb ev e ku wan fikra Mesîh dema ku Îsa li ser rûya erdê dijiya, tevgera Mesîh û. Nefsbiçûkiya Mesîh, lê yê balkêş ev e ku pirtûka peyxemba me hîn dike ku rojekê em ê li bihiştê padşeheyê bikin û ev rastiyeke rast e, bi teşwîqkirina me ax em ê we sûcdar bikin bi wî re.